Cucu. Em ê çine ku gurêm? Em ê çine ku? Ya? Em ê çine bazarê? A bazara bajarê me ye na? Nasıl hier, hier ist schön. Erê bazara bajarê me ya. Li wê dê niha çi kirina? Ez ji bo cejna xwe xemilandine na? Erê cihê xwe çêkirina, tişta difiroşin. Biçe min niha li bazarê çi kin? Em ê sûkê çi kin? Em ê çi û çi kin bêje? Em ê Lego kirin. Lego. Ê û çi dî? Em ê xwarin xwin. Em ê xwarinê xwin na? Ay kevê keçika xwe şîrîn mezîne xwe dî o şîrîn e hema tu jî keçik bane me yê çi bî? Ez ê te du moz ji te xilas bim. Tu kurikî heta heta êf bêhna heşîşê tê bêhna esrarê tê ji herê ve xwaro kerafî ay bêvla xwe girtiye niha. Ez stinkt. Ey. Ev çi bêhna? Hay wala çatnêm pişt min a. Xwedê ji te razî camêr û bi sala ya ev heft sal e tu di bin vê pirê de tu rûniştiya li ber vê sermayê û ji bo pera. Ew jî ne normal e yanî ma çiqas ber vir e her mes pera bidime te ma wallah xêra Xwedê ya. Temam însan xêra xwe dike rast e ama ne wisa ku tu bikê kar û emel ji xwe re tu li wê de rûnê tu dibê devê cih ka pera bidine min. Ev jî ne yanî tiştekî normal e ne. Tu ji we qedera ji Bulgar tê vê derê li vir dirûnê bi ka pera bidine min. Serê yekî nakeve her ji xwe re bişoxile. Cudî bajarê me çi xweş xemilandine mama. Ya ez xwe qurbanayê bejn û mala te kim. Her Cudî. Cudî bajarê me xweş e. Bajarê me xweş e. Xweş e na? Piçûk e û xweş e ne mezin e. Na? Berê li vir kirasê bû ka difirotin. Ev li vir çima wilo guhertina. Kanî kirasê bû ka. Mala min hemû vir. Dizewicin weqa pera didin, weqa kêfê dikin û dibê roja dî hevdu diberdin. Tiştê derew. Hemû derew. Hema bi daweta wê kêfê nekin. Ji xwe re wilo weke mewlûdekê tiştekî bidin, xêrekê bikin, dua bikin, Quranê bixwînin çêtir e. Ku hûn weqa kêfê weqa mesrefê hûn bikin û sibe sibe hevdu berdin û hevdu badikin. Tiştê pûç û vala tiştekî dinyakî derewîn derew. Çûcik. Niha vê cemê çina nav nav koma wa. Ew dera ku ji xwe re tişt weka xanîkî biçûçik danîne û di wir de xwarina xwe tiştê xwe difiroşin. Derek heye şerabê difiroşê, derek heye petatê sorkirî difiroşê û derek jî heye derek jî heye ev dizane çima danîne vir. Dibê hine DAIŞ maiş bi erebê werin bikevine nav miletê heka yanî de kesî nekujin. We fêm kir mezê. Hema daraw yanî dewletê bi xwe wilo li milet dike yanî ku misilman wilo nekin DAIŞ jî proje wa ya. Ev ji bajarê mişka ev mişk danîne vê dê. Berê ji va mişka gelek hebû moda rabû. Tamam Cudî ay hexta li me dê. Bêhtango. Ha ji xwe re li me zin. Ew ne dizane kevir in kevir. Beton e beton danîne wê di sê beton. Yani qaşo bila kes bi erebê newê yanî ji xwe yanî radîkal misilman nekevine nav vê çika mesîhiye de û wana kuşt. Halbûk ewa Berlûnê tamam tamamî derew bû. Senaryo bû. 2016 meha 12 bû ez ji komayê rabûbûm. Sar û televizyonê dimezênim ku dibe yekî Daeş, Daeşok bi erebê ketiye ne. Halbûkî darew ha. Darew darew. Belkî ew mêrkê ku behsa wî dikir fotrafî jî derxistibûn yekî mirî bû yanî. Yekî normal bû, yekî weka min û te bû. Yan jî yekî di nav Daeşê de bû ama mîtê wa bû. Ajanê wa bû. Yani darew darew her tiştê wa de. Hûn dibînin we çikî lêstike zaroka lê dimşanî we nekin cûdî ecele dike. Ay sayê wa. Hal vê derekê li dirûnû şerabka xwe xwarinka xwe tiştikê xwe dixwin dibexwin kerifin. Yani heger mesîhî temaşe bikin ez lêboriya xwe ji we dixwazim. Ji aliyê baraz ve yani Musa got baraz dixwin heram e. Dînê we de jî heram e hûn dikerifin. Ji ber vê yekê nexwe yani insan normal kî bê û bixwe yani divê yek vî tiştî nebêje. Ama ji ber baraz hûn dixwin em ji ber vê yekê min got. Baraz di dînê we de jî heram e lê hûn dikerifin hûn dixwin hûn bêbextiya dikine tavêjin ser Îsa aleyhisselam. Hûn dibê wî nedixwar ji ber tirsê me cihûwa ê madem ji cihûwa ditirsa çima dirabû digot ez pêxember im. Ê hey bîmijîno erê hûn dîn ne hûn do aqilê we heye hûn ê mixapênin ema ez bers Ma mijiyê min nîne ez bersiva we bidim wan, ma aqilê min nîne. Ev sala ez vê gotinê li we divegerînim wî de disekinin weke sal. Ne me zanin çi bêjim. Mezel wê de her tiştê xweş difiroşin. Cudî cudî cudî. Şêro were. Hema hemû ji bo tenduristiyê ne baş e. Ev jî hemû bi şekir şekir li sor kirine. Bêhna xweş e lê ne baş e. Bi hîvin tiştî ne. Berê berf hebû, serma hebû. Çend sal ne berf heye, ne serma heye. Feqîrê Almana jî. Ha berf hat li Almanya berf hat û cih diheliha. Feqîrê Almana jî dibê ama bila berf were xweş bê yanî da em cezna cejna xwe bi dilê xwe pîroz kin. Û ne ne yanî rojbûna Pêxember Îsa aleyhisselam ha wa ji serê xwe de wilo avêtiye. Mesela Mesîhiyê Yunan û yê Ortodoks û yê Ermenî û yê yê Rûsya ne weke vayê Ewropiya pîroz dikin. Ha vê Ewropî tamamî dîrokeke paganîzm ji xwe re hejî dilbijardine paganîzm û dibe qaşo ev rojbûna Îsa aleyhisselam berde. Yani her tiştî li vir difiroşin. Mesela ji xwe li vê dêmezên ev tiştê li texte mexte hûn karin bixwazin. Ev kûre û li gelekî pir baş e. Ji dayî ye. Ji bo şorba wan e her karê bikirê. Mayê mezin ha nikarim tiştî bikirim cûdî ser ecelê ye. Ev çev çi gok e? Ez jî bi texte ve çêkirine. Okay, okay, meine Güte. Darf ich keine Werbung machen? Çocuk Ka ev çi vir ev hingiv ev çi? An nalo şarab ev çi? Nee, ich, ich trinke keinen Alkohol. Ich dachte, das ist Honig. Ya min got belkî hingivîn e. Min got hingiv e. Mêrik got na ew na lîkor in. Min got ez çikê navexwim. Min got şerabê navexwim. Eva her çi li wir difiroşin. Şima dixwin ê qew beraz nav de. Ka were kuro. Berê beriya 15 çend sal 15 16 17 hema vî carê beriya 17 sala min li vir xwar min nizanîbû beraz te de dem. Piştre ji min re gotin ku beraz nav de min tobe. Çi xweşik in. Ay. Ama hemû ji beraz çê dikin. Hemû ji beraz a. Beraz, beraz, beraz. Everything beraz. Inside. Everything. Ji dûra. Ew jî biçûçik e zîvirê li vir. Dolabê lê dolabê dolabê lê dolabê. Mêrik min mezin dikenin min re xwediyo. Ay, ay Allah'ım ya ben ne günah işledim. Ben çi günah kirim. Şu duvara. Was ist denn noch weitergehen? Kesinlikle ez bêm hinekan niviş min re çêkiriye. Kesinlikle başka bir açıklası, açıklaması olamaz ya. Durup dururken. Derdo tu de û bavê min î derdo. Kerrifen Baraziya li ser ser pîzzayê wa ye zelamî dikerrifin. Piştre jî dibe em baweriya me bi Mesîh tê. Qurbana Îsa aleyhisselam bin. A nego yanî ez ne dijî dînya me ve derewa dikin yanî ji derewa hez nakim. Ya tu dibî di încîla bê beraz nexwin dixwin derewa dikin. Ez ji vê re aciz im. Naxwe yanî yên ez dînê min dibe tamam kurê em dînê min dibe Dibe Rebbil Alemin dibe yanî rêzê ji her dînî bigirin da kes mesela ne pêxemberê me got da kes jî xebera neke dînê me rast e. Me çi jî heskî bila ji baweriya xwe pisa bênin. Lê ema dawa dikin yanî tiştê ku di Încîlê de nîne bêbextiya te vêjina pêxember. Ser pêxember Îsa aleyhisselam. Na got hatê berazê û tu nerkê û nema karin beraz bikin nav tiştekî de. Ne mûm, ez ji te re bêjim ne nav mûma de, ne xwarinê de, ne ew zarf tu devê digirê zanf dikê ew jî heta bi ew beraz navdê. Kurê me çi bikim em nema karin em bi eşya heta em tiştekî ne şehadê ne em nikarin destê xwe bidinê de ma em çi bikin kurê me. He? Xwedyo ez ê xwe bi qurbana wî devkê te wî zimankê te kim lûlo mico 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 mico. Wey guhkî bûne bûs. Bûne qeşa sara. Ji xwe bi qurbanayê bejn û bala te kim. Tu xwarinê bixwe tamam. Erê min vir veçir. Yemane yemane. Xemilandina. Dinyakî derawîna. Erê jarê xelk ji wê dikanê ji wê dikanê dikete wê ji dikanê digot ji vê marqê li xwe dikim. Niha îro xwe tu çirrênin dibe hewara xwe diyo min tiştê markê nekirin. Zaroka bebeka qetil dikin. De here gû bix sala te kirî te li xwe kir te li wê bejna xwe yî kirx mekruh. Te li wê bejna xwe yî genî ne kes nezane pêş û paş ne çilo ya wê bejna te yî genî piştre niha vê jê jî dibe dirû ne dirû yanî mîjî nîne sifir a. Yê me ez nakirim mesela zanim ez çi dikirim ez çi nakirim na ama ew ne wilo ne ew her tiştî o Şov e şov. Tê bibînê kêlîkê dibine misilman, kêlîkî dî dibine nizam çi. Dibine demokrat. Werhasil. Dirûna. Xwedêyo çi qoçikê wî lê tê ya Rebbê min. Bejna wî bejna bejn û bala wî. Em ê çina jor. Te ji xwe re ew hilbijart ka mezênim. Ka tê perê xwe kirê ya. Em ji te re got. Ya Xwediyo por xelek û por lûle. Ez wî lûleka te bixwim xwediyo. Almanî lûle çi ye kurê? Ha? Pora lûla. Almanî çi ye? Locken. Ew jî lê ye ne? Locken. War. Êgo Kurdî zanibê Almanî zû hîn dibe wera. Ay em her em ê çi xwin cildî em ê çi xwarinê xwin. Hal vê de bir rawest hal vê de were vir. Dünya em ê çi xwin kurin. Cudî Cudî ew jinika welat. Ha wile xwe wilo kê o perûk merûka yê bi xwe ve kê lingê piyê mezin piyê na o rumiya o rumiya o rumiya o rumiya. Welat nexweş. War war Cudî. Erê te carekê got ji min re. Jetzt auf einmal, die hatte gar nicht. Gunaha kurê gunah. Ich weiß. Letztens war sie arm, aber jetzt. Şule yani. Kurê bi hinde ew wilo dizane wek astengiya wê heye asteng. Erê. Hey Cudî. Ez weke zaroka me. Cudî ha ez jî zarok im mama erê ez mama te mama ez zarok im. Belê. Tu bawer nakî. Du bist doch 36, ne? Tamam ama ez weke zaroka me. Yani rihê min weke zaroka ye zarok. Wele de bîbîka. War. War min çi xwarinê xwin. Esmer navê te şîrîn e. Xanmê xanmê Nikemana bavê min e. Çi dûara? Were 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 were. Ev der dik ev çi qa gom têne vê dê em li vê dê xwarina xwe dixwin. Cudî du şûşe av mêne. Wa kêra tiştekî nayê. Zarokê xelkê jîr in jîr. Guhê wa dilebitin dizanê sewda min. Ma tiştek ji te dibêjim weke mirîşka gêjî. Ka jinikê çi dê me masî nînin li vir yê hazir. Yê sorkirî jî nînin. Benê va. Kurê me gomê masiya xwin. Me masiya xwin ama. Kamê çixwin a jî zemal wê de heme niha. Mesela ev restoran li her derê Almanya heye û ez ya Almanya ye. Carê tê me vê di xwaringeha xwe dixwim û diçim ez weke xelkê naçim we xwe xwarina genûyê McDonald's. McDonald's e bê çi ye? Dixwin dikerifin got dibê mesela kuştina zarok e hemû dibina misilman hemû dibina însan hemû dibina nizam çi. Bênamûsa, dirûno, bêmijîno her her kêlî awakî ne. Çim hadê heqasî bes e bû 20 deqa. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ez û Cûdiyê me neçine bazara Mesîhiya û ji xwe re tişta kirin. Tiştê wilo helal. Bye bye.